Bazen bu Heval Kanî. Kitapları taşımanın bir anlamı yok aralıklı yürümesi. İnsanlar okuyamıyorlar ya. Ha doğru ya. Ama söyle arkadaşlara söyle biraz ara versinler ki millet okuyabilsin. Biraz aralıklı duralım. Bana ter ver. Şey sen bana ver. Çünkü herkes, herkes çıkmalı orada. Tamam. Var halki nizik de burayı. Var bura beni bilsin. Yakın gel dinlemez. Çekmesi lazım sesi tamam Îro roja çara ye. Her ro em navê şeş heb şehîda dixwînin. Vana Tirk in, Kurd in, ji Kurdistanê ne, ji Tirkiyê ne. Vana navbeyna 1980 û navbeyna 1994 da ji îşkencê de bi îşkencê hatine kuştin. Em şeş heb birçîbûnê dane, em rojê navê şeş heba dixwînin. Alîkî da bîranîna wan e. Ez ê van nava bixwînim wana û dûra jî me îro çi kir çi nekir, kî me ziyaret kir, ser wî tiştê ez ê hinek xeber bidim. Ahmed Altan Kasım 3 1980 Maraş İlhan Erdost Kasım 7 1980 Mamak Askeri Cezaevi İbrahim Eski Kasım 11 1980 Ankara Cezaevi Cengiz Aksakal 12 Kasım 1980 Artvin Feridun Yılmaz Kasım 12 1980 Eskişehir Şükrü Gedik Kasım 12 1980 Karakoçan Îro baş çû gelek dost ji Kurdistana Başûr gelê me hat cem me. Em gelek spasiya wan dikin. Piştgirtiya wan gelek muhîm e ji bo me. Em çûn hinek em endamê Kongreya Amerîkayê hatin me ziyaret kirin. Serê sibê wexta em çûbûn hinek îşê me hebû. Kongresmen Tom Lantos jina wî Catherine Porter hatibûn. Do êvarê pênc nîva de me dîsa meşa xwe çêkir. Piştî pêncê serokê Komîsyona Navnetewî Ben Gilman hatibû gotibû dixwaze bi me re xeber bide. Îro di do nîv de em çûn me pê re xeber da. Kesekî hêja ye, gelek qîmeta wî heye, gelek hukma wî heye. Me mesela Zeyna mesela Leyla Zana jê re got. Me jê re got gere lazim e mesajekî piştgirtiyê ji bo aşîtiyê, ji bo azadiya Leyla Zana ji me re bişîne ku ez ê bişînim. Hevalê dinê jî hatin dîsa nama Leyla Zana jî îmza kir. Dîsa Kongresmenê Kalîforniyayê Walter Capps hat me ziyaret kir. Got ez îro hundir da bi me min xeberdan kiriye. Got hûn li vir birçî ne, hûn li vir birçîbûnê dane. Got ez çi bibêjim kêm e. Got ez piştgirtiya we dikim, dixwazim Leyla Zana azad be, dixwazim rojkî berê aşîtî were Kurdistanê. Gelek spas. Em ê sibê dîsa li wê bin. Em hêwîdar in hûn werin dîsa nav me.